Ez ê berê xwe bidim Almanya li cem mamoste Zuhêr. Mamoste dem baş, spas ji bo beşdarbûna te, sersala we pîroz be. 2021ê bêguman berev bi dawiyê ve diçe. Em dixwazin berewerdiyekê navbera îsal û salên borî de tu ji me re bikî ka rewşa Efrînê çawa ye, îsal çawa bû, çawa ev sal li ser xelkên wê herêmê re derbas bû? Dem baş ji te re û spas ji we re û dem baş îvara baş jî ji xelkê me gîra çar perçê Kurdistanê ev sala 2021 a derbas dibe derê tev êşê wê û telibîna wê û tedayê û ser gelê me çêbûyî li her cihekî em hêvîne sala nû Bi xêr û xweşî der were. Em hinekî armancên xwe jê pêk bînin di mafê me yê netewî de, di azadiya xwe de, di her alîkî de. Bi rastî 2021 yanî salekî pir zor û zehmet bû wek sala berî wê 2020an û nozdan û heyjdan. Lê lê belê hinekî li herêma Efrînê Yani miletê me hinekî yani bînek kanîbû di vê 1021 de yani bînekê bidê xwe yani. Ji ber ku em îro di di şerê hebûn tinebûnê de ne. Ne di meselê mafê mafa de ne. Me ew mesele nixabin yani pir şaştiyê ku çêbûne yani em ji wê meselê em derketin ciyekî din ciyê ku em li ser axa xwe hebin an tinebin. Piştî wê em ê ji carek din dest pê bikin ji bo mafê xwe yî netewî û her alîkî din de. Te'da û zordarî berdewam bûn bi pir renge û pir aliyan. Lê lê belê berxwedana gel jî pir û pir bilind bû. Karên civakên sivîl jî pir û pir yani di bi cihê hatin di pir aliyê de. Çi corek binpêkirinan dihate encamdan? Min nebîst baş. Bêhtir çi corek, çi newek ji binpêkirinan di dermafê Kurdên Efrînê de dihate encamdan û pêkanîn? Wala kaka hemû enwaê pêkbirinê roja ku hejdeh da roja da heşt 2018 de da 8000 de dest pê kirî heta îro ew in yani tiştî zêde û kêm çênebûye. Yani belkî wek asta wê kêm dibe yan bilind dibe ew ne ne zêdetir. Yani mesela girtine berdewam e, mesela tehmete berdewam e, mesela işkence berdewam e, mesela yani xort û û keçên me çi yani bin tên girtin û işkence dibin dikevin hepsê û tên ber yani ev mesela kî berdewam e. Mesela mal û milka ew cî vê rengî. Mesela ev tên parve dikin yani rahatbûna xelkê me di milkê wan de dere de ev cî berdewam e. Eynî wext de jî yani wek min got di hinek karê xêrxwazên ku çi Sûriyê ne ku çi yani kesên Tirkiyê ne ew ji derê din hinek heq û hiqûqê xelkê me vegerên. Hinek vegerên malê xwe, hinek vegeriyan ser milkê xwe, axa xwe. Lê lê belê ev gî tiştin yani biçûçûk bin ne xwe mezin bûn. Yani problema mezin nehatî çareser kirin heta niha. Îro em dixwazin ev mesele pêş dare. Lê lê belê yani eynî wext de jî kêmkasiyê me jî pir hene. Yani ê me xelkê Efrînê jî bi derece yekê, Meclis Wetanî jî dide pir tişt kêmkasî çêbûn û heta niha jî berdewam in. Yani me hîn ew mesele ne çareser nekirin, hel nekirin. Me ji re me ji re rengek nediye, aliyek nediye ke em pê bişixulin. Yanî di sala tiştê balkêş sala 2021ê de pêla vegerî bû, bi sedan malbat vegeriyan. Gelo niha çima ew pêl kêm bûye? Çima wekû berê berê rojane malbat vedegeriyan, niha çima ev yek ev pêl kêm bûye? Yani sebebê xwe pir sebeb hene. Ji yek me nedikanîbû em eliyekê çêbikin ji çi ji hindir Efrînê çi ji Meclis Wetanî Kurdî çi ji muarada Sûrî em vê meselê bikin nîzamî yani bikin eliyekê jê re pêde bikin û hew eliye di wê eliyê re derbas bin. Ev mesela ku xelk. Her kes yanî qaçax jîkî bibîne û pere pê de yanî vê meselê nare serî. Vegerandina yanî 50,000 û 100,000 û 150,000 kes ji xelkê Efrînê nikarin vegerin. Ê ku niha heta îro giçil Şehbayê ne, giçil li li herêma Kurdistanê ne, çi li Libnanê ne, çi li Tirkiyê ne, çi vê rengî. Ev mesele pir û pir tê xwestin yanî bi rengekî ew. Xelkê nebûn yanî kanîbû vê mesele îdare bikire biçûya. Ew bû yanî dawî hat yanî ji wê pirtir nikane. Piştî wê yanî ne mumkîn e em jî yanî vê meselê berdewam bikin tê de yanî. Yanî ne mumkîn e her malekê em 1000 1500 dolar bidin qaçaxciyê û bidin van hewacizê li ser rêkê wela ev şixulek ji wan re çêdibe yanî ke enu tu wan xwedî dike yanî. Ev mesele jî nabe yanî ser. Dibe me dixwest ji vê pêle em bidin nasîn ji ji her kesî re çi ji dewleta Tirkiye çi ji muarada Sûriyê çi reyê alemî dinyayê de yanî bibîse û çi ev dewletê xwedî biryar di mesela Sûriyê de bizanin û xelkê Efrînê yanî dixwaze vegerê ser axa xwe. Em ji re yanî ji re rêyekê bibînin, rêyekî azad, rêyekî aram, rêyekî bi bi yanî tê re vegere were mala xwe derê xwe bine. Rast hinek kes yanî pozîtîf bûn di vê meselê de. Çi di muarada Sûrî de, çi di hindir fesaîle de, çi der ez nabim na yanî. Vegeriyan rast girtin nav wan de jî çêbû. Lê eynî wext de jî hinek vegeriyan malê xwe, vegeriyan milkê xwe, vegeriyan tiştê xwe. Ev tişt ji re pir yanî pir tişt ji re gereke bi hev re were şixulandin ke hetanî em kanibin bibin serî. Berî her tiştî Yani kêmasî tê de hene. Yani jî yek ew kesê vegerîne yani me nikanî yani ji derveyî yani xwedî xelkê Efrînê derveyî ku kesê ku ku bi xwediya xwe re alîkarî dike yani yek meune negihîştiye. Yek musaade jî re çênebû. Bi rexmî me çiqas ser arke jî me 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 bang gotin yani ji bo musaade bigine wê kesan lê mixabin me nikan rêyek bidiya vê meselê re. Me muxatabe kir yani Kurdan, alemê. Ma feqet ev munezametên medenî yê ku mirexesin di ndir Efrînê de ji dewleta Tirkiyê ma ew tenê. Û me di wê yarî de xelkê me û grûpên me û mecalisê ku di ndir Efrînê de hinekî musaade kanîn bigiyandana ev kesê vegerîne. Lê mesele pir zor e. Baş e. Mamoste Zuhêr yanî bêguman her dem û demekê de amarên ne fermî derdikevin. Rêjeya Kurdan yanî behsa rêjeya Kurdan li Efrînê dikin dibêjin 30% maye. Tevî ku em zanin zêdetirî 98% xelkên Efrînê Kurd bûn. Niha tiştek ber destê te heye ka piştî ev pêla vegerê yanî rêje hinekî baş nebûye rêjeya Kurdan li Efrînê çi qas e gelo? Tiştek çêbûye yani morala me bilind bû. Morala xelkê ku mewcûd e. Yani în bawer bike yani her malek ku digihîşt Efrînê Kurd Efrînê giş hatibûn. Ê ku çi di hindir mala xwe de çi li hindir Efrînê çi li hindir gunda çi li hindir bajarokên Efrînê û çi li derve jî yani. Ev hin ev tenê besê me bû. Ev tenê em pê yani pê dijiyan yani me ji me re wek hêviyek e. Yani ino em vegerin ser axa xwe û xelkê û welatê xwe û gundê xwe. Xelkê me bevdira piştgiriyê xwe bidin hev de. Yani îro wextinî gundik em tev de zanin sê salê dawî de ew gundên ku 70% 80% ji xelkê xwe di hindir gundan e te'del ser wan kêmtirî ê ku 20% in. Kêmtirî 30% ne. Rewşa ê ku li Şehbayê ne çêtir ji rewşa ê ku ê ku li hindir Efrînê de. Birê vê mesela baş zanibin yani. Ev ê yek. Di du yani ez dîsa dixwazim vegerim ser hinek rexne bikim yani. Di ne qusurê ne dibe mera mera bi kul şefafiyê bi miletê xwe re bijî yani. Meclis Wetanî ji roja destpêka yani mesela Efrînê çêbû irtîbak di mewqifê wî de hebû. Yani wextinî îtîlafê Lijnet Emel ji bo Efrînê damezrand Meclis Wetanî wengê jê insîhab kir bi şexsê Mamoste Fuad Elîko. Wengê mewcûd be eynî wext de jî pir hevalên mecalisê hevalên Meclis Wetanî bû. Yani ez yani miletê me nema kanî fehm. Yani hûn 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 dibînin divê diviya bû ene kesê li Efrînê ba da ku ev binpêkirin bihatine rawestandin û bêhtir nêzîkî xelkê xwe bane. Tabî, tabî 100%. Em ji me re ji ke ke munezemetê sivîl ji me re ji me re şemsiyek gerek e, ji me re mezellek gerek e. Yani ev mezele em kê ji ku bistînin? Ya ya tikê ji dewleta Tirkiye bistînê, ya tikê ji muarada bistînê, ya tikê ji Meclis Wetanî bistînê. Kesî din nikane were were mezela xwe ser me vegirê. Me me ke tecemmu kum civaka civîna civaka sivîl ya Efrînê. Me talebe qediman ji bo meclis wetanî bû di mehsê me heta ne red me nekirin yani. Me meselek din pir muhim heye Cemel Efrîn mesela xwendinê. Di çi Efrînê de îro xortê me keçikê me yani sala mesen çûye û sala berî sal be bekalorya dibin nikanin camia bixwînin. Me rê kir me ji pir dewleta re rê kir ji bo em mina hene bistînin ji xelkê xwe re. Ez dibêjim yani dewlet nabîn mesela wek Kanada bersîvekî pozîtîf da me. Me yek rê kir Herêma Kurdistanê heta ne em bendê ne. Heta em li bendê ne cewab ji me re vekir. Mamoste Zuhêr yanî di vê dema dawiyê de behsa sizadan û dadgehkirina hin grûpên çekdar wekû Ebû Emşe tê kirin ku li navçeya Şiyê ne. Gelo pirs di vir de ew e. Yanî bi vê yekê dixwazin wek dibên kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar yên dî veşêrin yan bi rastî kareke cidî tê kirin ku her kesek bi binpêkirinan encam daye dê were sizadan û dadgehkirin. Wek te gotî yanî bi rastî yanî berxwedana xelkê me, miletê me, xwediyê me di hundir mala xwe de ser axa xwe diçî Efrînê de û gund û bajarên Efrînê pir yanî netayicên yanî pozîtîf pir danî, îcabî pir danî. Ji yek ino tazîkirina van fesaîlana. Ji her aliyekî de, ji aliyê exlaqî de, ji aliyê siyasî de, ji aliyê ke muarada, ji aliyê yani ew ne ew muarada ku xelkê Sûriyê dixwest yani rojekê li dû wê bimeşe. Temamî nehatin tehriyekirin. Lê ev mesele îro temamî yani kes nikane ber wan de îca dîfaê bike. Ji ber vê ve hinekî nakokî di nav wan de xwe bi xwe çêbû jî. Îro rast e, îro em dixwazin ev tenzîma îro xelkê me dixwaze îro Îtîlaf el-Wetenî û Wezaret Dîfa û Ceyş el-Wetenî ê muarada hel bike vê munezema Ebu Emşa de, Sultan Şah. Û Ebu Emşa jî bê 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 were were teqdîmkirin ji muhakemê re ew her kesî ku dindir wê munezemê de. Eynî wext de em mutalebe dikin bi derxistina çiqas fesaîlê museleh ji nav gund û bajarên Efrînê gişî. Ji ber ku hetanî yek hebe wê Ebu Emşekî din çêbibe. Ji ber ku sîstema îdara ku ji Efrînê re çêbûye ew dihêle yani tade jî çêbibin, ew dihêle irtîzaq jî çêbibin, ew dihêle îxtîraqatê her alîkî de çêbibin. Fe ji ber vê ve wextê ku divên ino em dixwazin Efrînê teslîmî xwediyê wê bikin, temamî ne bila teslîm xwediyê bikin, wê hingê em dikanin, xelkê Efrînê dikane bi temamî ergê xwe rabe Gi çi ji bo selametiya hidûd bi miletê kesê ku em wan re diîşin, dewletê din re bi evdir em diîşin, em tu carî yani yani xelkê Efrînê di dîroka xwe de heta rû hêrû de ew ortê me û ew miletê gi Ereb in, gi Tirkman in, gi dewleta Tirkê ew mişkile çênebûn yani. Û PKK jî hebûna wê di hundir Kurdistanê de em tev de jî dizanin ne bi daxwaza xelkê me bû, ne me xelkê me oniyatin. Ev enzîmê li vê Rojhilata Navîn wan li ser xelkê me ferq dike. Dawîn pirsyar, Xelkên Efrînê yên ku niha li Şam li Şehbayê dijîn, li Helebê dijîn, yên di nava kampan de, banga we ji wan re çi ye heta ku sînorek ji guhertina demografî re were dayîn? Tamam. Îro taban yani pir tişt ser erdê çêbûn ji bo texîra demografî neçê serî. Lê heta niha metirsiyê wê mewcûd in. Îro yani hetanî yani yani ev xelkê Gûta û û Rîfê Hemsê û Rîfê Idlibê û Rîfê Heleb ge tim diçî yani ev mesele nere serî yani 100% dêne wê bedî sal îro 4 sal derbas bûn. Belkî 4 sal din jî here. Em nizanin wê rewşa Sûriyê di kurdên navê derkeve. Îro tiştê em dixwazin ke xelkê Efrînê wek ku bi erebî em em dixwazin yanê mala xwe tertîb bikin ji xwe bi xwe berdora. Çi her kes ki zincir di Efrînê. Ji ber ku çar salê derbas bûne îsbat kir ino Rewşa ku em tê de yanî pir zehmet e kes were bi me re alîkariyê bike. Pir zehmet e kes kanibe were yanî me re nekî. Me de yanî ev ewatifê kesê me ku Kurda taban spasiya gişe jî dikin di vê warî de. Eynî wext de bar li ser me ye. Divê em rewşa xwe temamî ne yanî zanin bi çi tunî bajon û bi çi rengî em bihêlin Efrîn ji me re bimîne. Şeklê hetanî mesela Sûriyê giçawa tê çareserkirin.